Îro li bajarê Qamişloyê jî Meclisa Malbatên Şehîdan bi hatina serê salê re li nava kolanên taxa Hilêliyê Xerbî Kornîş geriyan û diyarî li zarokên şehîdan belav kirin. Dê û bavê van zarokan ji bo mabûna vê axê tişta herî giran û buha li cem xwe dan ku xwîna xwe xistin ber parastina vê deverê de. Lewra bi vê gava malbatên şehîdan re bi belavkirina diyariyan kêf û şadî li nava van zarokan belav bû. Roj baş zarokno. Sedsala we pîroz be. Em niha derdikevin ji bajarê Qamişlo ji bo zarokê şehîda em ê mal bi mal bigerin. Em ê herin Hilêliyê Xerbî Kornîş ji bo zarokê şehîdê me em ê sersala we pîroz bikin. Li hêviya me bin zarokno. Me Hilêliyê bi dawî kir û xelas kir. Sersala we pîroz be.